Dema we xweş bê, em gelekî kêfxweş in ku îro careke din Xwedayê me hêja. Derfet dema ku em bi hev re bin, em navê wî hêja û pîroz, em bilind bikin di nav xwe de. Em pesnahiyan pêşkêşî Xwedayê xwe bikin. Halêlûya. Xiyetgar, tiştek çêbû bira. Em pesnahiyan diyarî Xwedayê xwe bikin. Em jê re bêjin, Xudan, tu hêja yî, tu pîroz î. Gelek spas ya Xudan. Ji bo hebûna te di nav me de, ji bo hebûna te di nav gelê te de, di nav zarokên te de. Bere navê te pîroz be ya Xudan. Ji aniha heya dawiya dinyayê navê Îsa Mesîh pîroz be. Destpêkê ez dixwazim ji Zebûra 123yan ez bixwînim. Van ev gotinê hanê em dixwazin ji Xwedayê xwe re bêjin. Ez û we, ez û xwişk û birayên me û hûn jî em bi hev re Em van gotinan ji Xwedayê xwe re bêjin. Zebûra 123 dibêje, Eyê li textê ezmanan rûniştiye. Min çavên xwe li te hildane. Çawa çavên xulaman li destê axayê wan e? Çawa çavên cêriyan li destê xaniman e? Çavên me jî wisa li Xudan Xwedayê me ye, heta ku ew dilovaniyê li me bike. Dilovaniyê li me bike ya Xudan, dilovaniyê li me bike. Çimkî pir zilmîtî li me hat kirin, pir zilmîtî li me hat kirin. Yên qerfên xwe bi rehetiya me dikin, yên neheqiyê li me dikin, canê me ji wan pir westiyaye ya Xudan. Yên neheqiyê li me dikin, yên qerfên xwe bi rehetiya me dikin, canê me pir ji wan westiyaye hey Xudan. Belê rast e. Rast e xwişk û birayên me, canê me pir ji wan mirovê ku ji Kurda hez nakin. Ew mirovê ku naxwazin bibînin Kurd di vehesiyekê de ne. Naxwazin bibînin Kurd ça dibin. Canê me pir ji we westiyaye. Em dua dikin îro destê Îblîs, destê van mirovê ku ji Kurdan jî hez nakin, destên wa teva Ji ser me Kurda bê rakirin bi navê Xudan Îsa Mesîh. Duaya me îro ji bo Kurdên Rojava, bo Qamişlo, ji bo Efrînê, em tev dizanin roja duwazdehê Adarê di 2004an de 40 Qamişlo çêbû, ew raperîna ku ji dûv wê melebê hat çêkirin û roja hejdehê Adarê em dizanin 40 Efrînê hat kirin û ji xwe jî di navbera 12 û 18 de şazdehê 16 û 17 û 18 ê Adarê em dizanin bê çi li Helepçayê çêbû. Ji ber vê yekê em dixwazin îro roja xwe, civîna xwe, duayên xwe, helbestên xwe, hemû tiştê ê ku em ê bikin, em dixwazin bi taybetî ji bo Kurdên Rojava bin. Di nav de jî tiştê ku li Helepça hat çêkirin di şazdehê Adarê de. Civîna çûyî roja îna çûyî li me biborin gelek şaştî çêbûn ji aliyê înternetê de, ji aliyê deng de. Duaya me, civîna me îna got çû bi taybetî ji bo Rojava û Rojhilat bû. Îro jî wek ku me got ji bo Rojava ye. Amîn. Xwedayê me hêja ye, Xwedayê me pîroz e. Werin em bi hev re dest bi civîna xwe bikin bi duayekê. Em dilê xwe hildin ji Xwedayê xwe re. Em xwe têkin nav destê Xwedayê xwe yê hêja de. Em xwe teslîmî wî bikin. Belê em xwe radestî wî bikin. Em xwe radestî Xudan Îsa Mesîh bikin. Em xwe radestî rihê wî pîroz bikin. Bavê me ezmana. Bere navê te pîroz be hey Xudan. Çawa li ezmanan navê te pîroz e? Çawa ya Xudan navê te li ezmanan? Saet bi saet, deqe bi deqe. Çirke bi çirke ya Xudan navê te tê pîrozkirin ji aliyê wan milyaketan de. Em dua dikin ku îro jî di nav me de hey Xudan. Navê te wisa bê pîrozkirin. Navê te wisa ya Xudan bilind bibe bi navê Îsa Mesîh. Ne tenê di vî cihî de, ne tenê di nav me de ya Xudan, em li vê derê di vê civînê de. Ne tenê di nav kesê êgo me temaşe dikin lê belê ya Xudan di nav her mirovekî Kurd de. Navê te pîroz bê. Navê te bilind be hey Xwedayê me. Çimkî tu Xwedakî hêja yî. Tu hêja yî em ji te hez bikin. Tu hêja yî em perestinê ji te re bikin. Tu hêja yî em pesnahiyan pêşkêşî te bikin hey Xwedanê erd û ezman. Bila navê te pîroz be hey Xwedayê me. Her roj ya Xwedan. Heroj. Heroj em tên ber te, heroj em tên ber xaça te hey Xudan Îsa Mesîh. Heroj em tên xwe ra destî te dikin hey Xudayê me. Heroj em tên ber te çimkî te ban me kir ya hemû kesê westiyay û bargiran werin cem min û ez ê vehesiyê we dim. Ji ber soza te, ji ber wê daweta te ya Xudan em tên ber te. Ne tenê em, em gelê xwe yî Kurd jî tênin ber te hey Xudayê me. We min ji te re dibêjin canê me ji wan mirovê ku ji rehetiya me nefretê dikin û qerfên xwe pê dikin. Ji wan mirovê ku zilmîtiyê li me dikin ya Xudan canê me westiya ye hey Xudayê me. Canê me ji wan pir westiya ji ber vê yekê em tên ber te. Bi barên xwe yî giran, bi gunehên xwe, bi westebûna xwe, bi êşek û birînên xwe hey Xudan em tên ber te. Em tev ya Xudan tên ber xaça te. Her roj, ne tenê ana, her roj ya Xudan. Û em ji te re dibêjin Xudan Îsa Mesîh, tu dilovaniyên me bike. Vehesiyê bide me hey Xudan bi navê Îsa Mesîh. Haleluya. Haleluya. Dest pê bike. Haleluya. Haleluya. Xudayê me gelekî pîroz e. Civîna çûnî roja înê a ku derbas bû, me ayetin xwendin ji pirtûka Êrmiya. Û di wan ayeta de Xuda ji me re digot, digot ez fikrên xwe yên ji aliyên we de ez dizanim bê çi ne. Fikrên xweşiyê ne, ne fikrên nexweşiyê ne. Fikrê Xweda ji aliyê me de fikrên xweş in, fikrên aştiyê ne. Xweda dixwaze me pîroz bike, helbet ev daxwaziya Xweda ye. Daxwaziya wî zarokên wî pîroz bin. Wek ku çawa em dê û bav em timî hez dikin zarokên me di xêr û xweşiyê de bin, helbet bavê me ezmana ji wilo bêtir, ji wilo bêtir hez dike zarokên wî yê ku em in, yê ku em in, em mirovên bawermend û nebawermend jî, hemû kesê ê ku Xweda wa xuliqandiye, Xweda hez dike her mirovek Li derdora dinyayê di xêr û xweşiyê de bê. Pir ji van mirova bawer nakin, Îsa Mesîh qebûl nakin, pir ji van mirova Xwedê jî qebûl nakin, ji ber vê yekê ew xêr û xweşiya Xweda nabînin. Lê mirovên ku. Dengê Xweda bihîstin û qebûl kirin û Îsa Mesîh ji xwe re xilaskar standin. Ew mirovên hanê xêr û xweşiya Xweda di jiyana wana de geş dibe, mezin dibe, roj bi roj firetir dibe. Çima? Dengê Xweda timî dibîsin, soza wî dizanin, daxwaziya Xweda ji jiyana xwe re dizanin bê çi ye û pêk tînin. Ji ber vê yekê Xweda hez dike her mirovek Îsa Mesîh nas bike. Xwişk û birayên min, îro wek ku min got di destpêkê de duayên me, helbestên me, her tiştê ku îro em dixwazin bikin ji bo Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo Qamişlo, ji bo Efrînê, ji bo tiştê ku çêbû di Rojavayê Kurdistanê de û hîn jî çêdibe, hîn jî heya aniha çêdibe. Dema ku em kitêba pîroz dixwînin, gotina Xwedê, dema em dixwînin tiştekî gelekî hêja em tê de dibînin. Bi rastî em xwe tê de dibînin. Gotina Xwedê dema em vedikin û em dixwînin em xwe tê de dibînin. Çima? Ji ber ku gotina Xweda gotinek zindî ye. Gotinek namrê. Ne tenê ewna ji bo berî 2000 sal bû. Gotina Xwedê ji bo her gotina Xwedê herdemî ye. Di her demî de dema em gotina Xwedê dixwînin em pê dihesin û em dibînin gotin ji bo îro ye. Dema em pirtûka Nehemya dixwînin, Nehemya yek ji wan kesê hanê ê Cihû bû, ew kesê ê ku hatibû sebîkirin ji Cihûstanê, ew gelek xwişk û birayên xwe ê ku hatibûn sebîkirin. Rojekê ji roja dibêjê dibê dema ku ez di qesrê de bûm û ji xwe jî ew saqî bû, ê ê qiral bû, dibêjê dibê rojekê ji rojan ez li wê derê bûm û hinek ji xwişk û ji birayên min ji Orşelîmê hatin. Û dema ku hatin min dibêjê dibê dema ku hatin min pirsyara birayên xwe ji wan kir. Min pirsyara welatê xwe ji wan kir. Gelo welatê me di çi halî de ye? Ewan jê re got, Go kesê ê go ji sebiyê mane, kesê go ji sirgûnê mane, ew di rewşeke gelekî xerab de ne. Heya aniha di rewşeke gelekî xerab de ne. Bala xwe bidin bê çi jî got. Got ku dîwarên Orşelîmê ketîne. Sûrê Orşelîmê, dîwarên wê. Ew dîwarê derdora bajarê Orşelîmê hîn ketiye. Bi agir şewitiye, şewitîne deriyê wê ne. Nehemya bi çi fikirî? Nehemya çar tişt kirin xwişk û birayên min. Nehemya di destpêkê de li gelê xwe pirsî, li gelê xwe pirsî û em karin dema em bixwînin em ê di ayeta sisiyan de beşa yekê em ê bibînin ku Nehemya li gelê xwe pirsî. Di ayeta çaran de em ê bibînin ku Nehemya çi kir. Nehemya şîn kişand, rojî girt, şîn kişand û rojî girt û dua kir. Ji bo kê? Ev tiştê hanê kir ji bo gelê xwe, ji bo bajarê xwe, ji bo welatê xwe. Şîn kişand ji bo çi? Ji Xweda xwest ku welatê wî vegerê. Dîwarê derdora bajarê welatê wî na çi çê bibê? Ji nûv re Xweda ava bikê. Sûrê Orşelîmê bilind bikê, ji nûv re ava bikê. Û îro em dibînin em Kurd. Derdorê welatê me yê Kurdistanê ew dîwar ketiye, heya aniha ketiye. Ji berî gelek salan ve ketiye ku em tenê ji bo Rojava, em tenê ser Rojava biaxivin, dîwarê derdora Efrînê ketiye. Û îro heya aniha jî em dibînin gelê Efrînê heya aniha li her dera dinyayê bela bûne. Hatine sirgûnkirin, hatine sebîkirin. Ka Efrîn? Ka Qamişlo? Kanî Rojava? Bi nav heye. Lê em Rojava wek ku gerek Rojava bê em nabînin. Em Kurdistanê wek ku gerek Kurdistan bê em nabînin. Gelo tiştek ji me nayê xwestin em mirovên bawermend? Helbet ji me tê xwestin, gelek ji me tê xwestin. Yekem, gerek em li gelê xwe bipirsin wek ku Nehemya kir. Di do, gerek em ji bo welatê xwe em şînê bikişînin, em rojî bigirin, em duayê bikin. Sisê, Nehemya çi kir? Dibêje li gunehê gelê xwe mikur hat. Li gunehê gelê xwe mikur hat. Çima ev tiştê hanê çêbû? Em bêjin zilmîtî li me hat kirin ne ji ber tişkî, ji ber ku gunehê me tune bû? Helbet na. Helbet na. Wexta ku em fikrê Xwedê zanîbin, em ê qenc fêm bikin, gerek e em jî em li gunehê gelê xwe mikur bên, em îtîraf bikin bi gunehê şe'bê xwe. Nuqta çara dibêje çi ji Xweda xwest? Dema dua kir, dema li gunehê gelê xwe mikur hat. Soza Xweda jê re anî bîra wî di duaya xwe de. Ya Xwedan soza xwe a ku te da Îbrahîm, a ku te da zarokên xwe, soza ku te bi wa re girê da ku ev gelê hanê yê te bê, ev mirovên hanê zarokên te ne û ev bajar jî ew bajarê ku tê navê xwe li ser bidê xuyakirin. Bîne bîra xwe hey Xwedan, em zarokên te ne. Me ji dest xwe neberda. Helbet tu carî Xweda kesekî ji dest xwe naberdê. Lê pir cara em ji Xweda dûr dikevin. Di pirtûka Malaxî de Xweda dibêje dibê li min vegerin ez ê li we vegerim. Kî dûr ketiye ji kê? Em ji Xwedayê xwe dûr ketine. Em ji bavê xwe yê ezmana dûr ketine. Xwişk û birayê min, werin em bi hev re em ji bo gelê xwe dua bikin. Werin em bi hev re ji bo gelê xwe şînê bikişînin, em rojî bigirin. Em gelek tişt bi dest me tên. Birano, welatê me, gelê me berpirsyara me ne. Tu îro mirovekî bawermend î, tu mirovekî xwedênas î, birayê te xwîna wî ji te tê xwestin. Welatê te ji te tê xwestin, tu herê ser çokan û tu destê xwe ji bavê ezmanan re vekî. Xweda dixwaze ez û te em ji bo welatê xwe dua bikin. Ne tenê ji bo welatê xwe, ev welatê ku em tê de mêhvan in, tu li ku derê bê? Tu li ku dera dinyayê bê heger tu mêhvandarî çûye wê derê, ne welatê te ye. Gerek tu ji bo wî welatî jî dua bikî. Xweda dibêje dibê aştiya wî welatî li te vedigerê. Heger ew welat di aştiyê de bê tu jî di aştiyê de yî. Heger ew welat di nexweşiyê de bê, di şer de bê, tu jî tê di şer de bê. Tu jî tê di nexweşiyê de bê. Welatê te berpirsyara te ye. Werin em ji bo welatê xwe dua bikin. Werin em ji bo welatê xwe em lava bikin ji Xwedê. Em welatê xwe, gelê xwe, rojavaya xwe em têkin nav destî Xwedayê xwe de. Werin em bi hev re vê morxê jî diyarî Xwedayê xwe bikin û bi navgîniya wê em ji Xwedan lava bikin li welatê me û li me Kurda werê rehmê. tev bi hev re Xwedan pîroz bikin û me pîrozbahiyê ji Xwedayê xwe bixwazin. Em bê Xwedan tu pîroz e, Xwedan tu hêja ye, Xwedan tu yarê min e, Xwedan tu dostê min e. Xwedan em zarokê te ne, em xwe dixin nav destê te de hey Xwedan. Em ê bêjin ya Xwedan wek vê rojê di Qamiştê de gelek zilmî li Qamiştê çêbûn. Gelek hêsirê dayikan hatî xwarin. Em ê bêjin ya Xwedan em dest em Qamişê dixin bin destê te de ya Xwedan. Destê te tim ser Qamiş do be. Tu ti carî tu zilmitê nexe Qamişlê de. Tu hêsiran ji Qamişê nebarîne hey Xwedan. Ya Xwedan em dibînin Efrînê jî bin dest te ye. Em ê ji Xwedayê xwe bixwazin ku tu wêran ji bin destiyê derxîn ya Xwedan bi navê Îsa Mesîh. Em tê hêsirê ê dayika hatin xwarê tu bi ken û bi tiştên xweş tu têxi dilê wana de û tu vê zilmiyê Efrîna min ji bin vê zilmiyê derxîn ya Xwedan. Em ê bêjin ya Xwedan em Efrînê dixin nav destê te de. Te azadiyê bide Efrînê ya Xwedan. Destê te ser Efrînê be. Destê te ser her yekî Kurd be ya Xwedan. Em ê bêjin ya Xwedan her yekî Kurd tu têkeve dilê wî nade. Riya rastiyê nas bikin. Nas bikin ku te Xwedayê me yî. Îsa Mesîh ew xelaskirê me yî ya Xwedan. Em tev Kurdê hemû dinyayê em dixin nav destê te ya Xwedan tu têkev dilê wa de tu azadiyê têx dilê wa de ya Xwedan bi navê Îsa Mesîh. Amîn. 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 Haleluya, haleluya. Pîroz e navê Xudan, bilind e bi ser her tiştî re ye. Ya Xudan baweriya me heye Xudan ku tu Xwedayê erd û ezman î. Ya Xudan te me ne li vala Xudan te me anî ser rûyê erdê ya Xudan. Baweriya me heye Xudan Di berî ya Xudan em di zikê dayika xwe de Xudan em sûret bibin ya Xudan te me nas kir ya Xudan te me hilbijart ya Xudan em bawer dikin ya Xudan tu ya Xudan tu destê xwe ya Xudan tê tênê Xudan ser Qamişlo ya Xudan ser ya Xudan Efrînê ya Xudan bi navê Îsa Mesîh ya Xudan em bawer dikin ya Xudan tiştê ku çêbû ya Xudan ew Belê Xudan ne daxwaza te bûye Xudan, lê tu karê Xudan biqulbînê Xudan, her tiştê ku çêbûye Xudan ji pîrozahiya navê te re ye Xudan. Em bawer dikin Xudan her hedesek çêbûye Xudan gelek birîn tê de çêbûn, lê Xudan gelek êş êş jî tê de çêbûn. Gelek Xudan nexweşî jî tê çêbûn, gelek dayik giriyan, gelek xwişk giriyan, gelek bav giriyan. Lê em bawer dikin ya Xwedan tê wan hêsirê Xwedan li wan vegerînê bi kêf û xweşiya Xwedan. Tê Xwedan biqulbînê ji pîrozahiya navê te re Xwedan. Em bawer dikin ya Xwedan Xwedan di Efrînê de çêbûye Xwedan ew ya Xwedan dijî daxwaza te bû lê ya Xwedan tu ez bawer dikin ya Xwedan tu diqulbînê ji pîrozahiya navê te re. Gelek mirov ya Xwedan em wan em nas dikin ya Xwedan di riya Wan ya Xudan heda ehdasê ku çêbûn ya Xudan te nas kirin. Te nas kirin ya Xudan tu ketî dilê wan de. Ya Xudan jiyana wan hate guhertin. Ev ya Xudan bahweriya me ino tu şer naxuliqînê Xudan lê tu wî şerî tu diqulibînê ji pîrozahiya navê te re. Ji ber ku tu pîroz î, ji ber ku tu bilind î. Tu Xwedayê erd û ezman î. Tu Xwedayê xêrê û xweşiyê ye Xudan, ji ber te her tiştî ye Xudan, tu ji mirov re, tu ji însan re ye Xudan, tu diqulibîn ye Xudan, ji xweşiyê re ye Xudan, ji pîrozahiyê re ye Xudan. Tu ye Xudan te gotiye werin hemû kesê min bargiran û westiyayî, werin ba min û ez ê bi hesiyê bidim te. Em dua dikin ye Xudan, kesê Xudan li Efrînê û Qamişlo ye Xudan, çi mirov ne ye Xudan, bargiran ye Xudan, di vî û demê de hebe ye Xudan. Em dua dikin ye Xudan, tu ye Xudan herê Buave ya Xudan, tu ya Xudan, wan dilê şikestî ya Xudan, wan dilê birîn ya Xudan, wan dilê ya Xudan di wa ehdasa de ya Xudan, şikestin ya Xudan, tu diçê ya Xudan, tu melhem dikî ya Xudan. Tu ya Xudan xwîna xwe ya Xudan ser Qamişlo ser Efrînê dirijînê bi navê Îsa Mesîh, bahweriya me heye Xudan, tu ya Xudan, tu wana ji xwe re hilbijîrê ya Xudan, tu wana ya Xudan tu ji xwe re ixtiyar dikê ya Xudan, tu wana vedigerînê ya Xudan. Em bahwer dikin ya Xudan weke ku gotin ya Xudan hat sebîkirin. Lê ya Xudan, wê êdî ya Xudan wê li te vegerin ya Xudan. Wê ya Xudan wê ji te re ya Xudan hemû ya Xudan wê ji te re herin ser çoka. Wê Îsa Mesîh nas bikin. Wê Xudan Îsa Mesîh pîroz bikin. Wê navê Îsa ya wê di Qamişlo de bilind bibe ya Xudan. Wê navê Îsa Mesîh ya Xudan li Efrînê de bilind bibe ya Xudan. Bahweriya me ew e ya Xudan, tu di ser her tiştî re yî. Ya Xudan xerabî heye û şer heye. Lê Xudan tu hemû tişt ya Xudan tu li ber destê xwe de tu diveşêrê. Tu ya Xudan pîrozahiyê dewsayî de vedigerînê bi navê Îsa Mesîh. Em te pîroz dikin ji ber ku tu Xwedayê erd û esman î. Rûmet û hurmet ji te re Xudan bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Haleluya, haleluya, haleluya. Em bi hev re bêjin Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e. Haleluya. İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih Xelaskarê min e İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih Xelaskarê min e Ji ezel salan û virde Hemû mirov car û birîndar Ji ezel salan û virde Hemû mirov car û birîndar Ji Adem û Hewa û virde Hem gunehkar in û koledar Ji Adem û Hewa û virde Hem gunehkar in û koledar İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih Xelaskarê min e İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih Xelaskarê min e İsa Mesih hat dinyayê ji bona me canê xwe da İsa Mesih hat dinyayê ji bona me canê xwe da dest û lingê wî qul kirin em xelas bûn ji gunehên xwe dest û lingê wî qul kirin em xelas bûn ji gunehên xwe İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih Xelaskarê min e İsa. İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih İsa. İsa Mesih yarê min e İsa Mesih dostê min e İsa Mesih Xwedayê min e İsa Mesih Xelaskarê min e Haleluya, haleluya. Rojava ne tenê Qamişlo û Efrîn tê de heye. Rojava Dêrikê tê de heye, Tirbespiyê tê de heye. Gundê li derdora Qamişlo tev ji destpêkê heya dawiyê, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Kobanê, Bûka Rojava ye û Efrînê û hemû gundê li derdora wan, hemû gundê Efrînê, hemû gundê li derdora Kobanê jî ew tev Rojava ne. Duaya me ji bo teva ye. Duaya me ji bo her mirovekî Kurd di Rojava de. Duaya me ji bo Rojava bi tevahî ji destpêka wê heya dawiya wê ne. Ji bo her axek, ji bo her nuqtek ji axa Rojava. Duaya me ji bo wê ye. Duaya me ew e ku ji nû re gul şîn bibin, ji nû re gul bên vekirin li Rojavayê Kurdistanê. Duaya me ew e ku ew xwîna hat rijandin di Rojava de, ew xwîna hanê zuha bibe û ji nû re gul şîn bibin, ji nû re bax û bistan şîn bibin û zarok karîbin wek berê li devê deriyan ji xwe re bilîzin û her mirovek karîbê wek berê bi serbestî û bi aştiyeke mezin, bi dilşabûneke mezin di her wextî de destê hevdû bigirin, dost û yar destê hev bigirin û di skaka de bi hev re bimeşin û ji hev re çîroka bêjin û malbat bi hev re bi dilşabûneke mezin derkevin seyranan, derkevin yekê Gulanê, derkevin 21ê Adarê, derkevin Newrozê. Duaya me ew e ku bi serbestî, bi aştiyekê, bi xêr û xweşî rojên xwe derbas bikin. Bê tu mişkile, bê bê nexweşî. Duaya me ew e ku nexweşî jî tune bê di nav wan de. Duaya me ji bo berpirsyarên Kurd, ew berpirsyarên di Rojava de, berpirsyarên partiya ê di Rojava de duaya me ji bo wan e yek bi yek. Ne tenê wan berpirsyar, duaya me ji bo hemû endamên wan partiyan e. Duaya me ew e ku destê hev bigirin û dema biryarekê bistînin destpêkê bi gelê xwe Kurd bifikirin. Destpêka ku biryarê bistînin ew biryara hanê xweşiya Kurda tê de hebê. Aştiya Kurda tê de hebê. Bi heqiya Kurda bifikirin, bi mafê Kurda bifikirin. Destpêkê ew bê. Ne tenê bi serkeftina xwe bifikirin, bi serkeftina Kurda bifikirin. Duaya me ji bo her mirovekî Kurd di Rojava de, wek ku me got ji destpêka Rojava heyanî bi dawiya wêna Dêrikê, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Kobanê û Efrînê tev hemû mirovên Kurd wek ku di duayan de birayê me gotin her mirovekî Kurd Îsa Mesîh nas bike û ev morxa ku me got ew jî bêjin Îsa Mesîh yarê min e, Îsa Mesîh dostê min e, Îsa Mesîh bavê min e, Xwedayê min e, hevalê min e. Amîn. Haleluya. Haleluya. إلهنا السماوي رب الأرباب ملك الملوك رب المحبة رب السلام لا رب الموت نبارك يا رب ونعظمك بهذا اليوم نعظمك ونبارك قدوس قدوس نعظمك ونباركك يا رب يا رب اليوم نرفع صلواتنا وكلماتنا من أجل روج آفا من أجل عفرين من أجل كل منطقة كردية يا رب من جميع الأخوة والأخوات والأهالي أطفال شيوخ نساء خدام سلطة كلهم في روج آفا في كل المناطق الكردية نرفع صلواتنا من أجلهم يا رب صلوات محبة مباركة باسم يسوع المسيح صلوات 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 تضم كل المحبة يبغض الشر عندهم تجعل طريقهم جميل باسم يسوع المسيح آمين تنشر محبة يسوع المسيح نور نور يسوع المسيح في مناطقهم وتساعدهم بكل شيء من وضعنا الاقتصادي الاجتماعي الثقافي يا رب بارك روج آبا قامشلو عفرين كوباني عفرين جميع أهلنا خلاننا يا رب باركهم أعطيهم كل القوة والمجد باسمك العظيم رب الأرباب ملك الملوك باسم يسوع المسيح آمين Xuda sozekê dide me. Xuda dibêje dibê dema ku hûn li min bigerin hûn min bibînin. Û dema ku hûn min bibînin û hûn min nas bikin ez têkevim jiyana we de ez têkevim dilê we de. Dema dilê me bibê malek bibê hewşik ji Xudan re dema Xudan bi rihê xwe pîroz têkevê dilê me de yekem em dibin zarokên wî em ew dibê berpirsyarê me dibê berpirsyarê jiyana me dema em jiyana xwe radestî wî dikin a di duan em mirovên ku İsa Mesîh bi rihê xwe pîroz ketiye dilê me de em bi hev re em dibin endamê bedenek serekê wê bedenê serê wê bedenê İsa Mesîh e. Em dibin xwişk û birayên hev di yek bedenê de. Em dibin yek. Ji ber wilo timî em dibêjin. Timî em dibêjin gelê Kurd gerek Îsa Mesîh nas bike. Çima timî em wilo dibêjin gerek em Îsa nas bikin, gerek em Îsa ji xwe re xelaskar bistînin. Çima timî em dibêjin Îsa, Îsa, Îsa? Ji ber çi? Xwişk û birayê min, tu carî li gor Keltûra dinyayê a ku heya anha me dîtiye, ti carî me nedîtiye, şabek, gelek, neteweyek bûye yek dûrî Îsa Mesîh. Bi Îsa Mesîh em tev dibin xwişk û birayê hev. Em tev dibin yek. Ji ber vê yekê em dibêjin bera Îsa Mesîh di nav me Kurda de bê. Dema Îsa Mesîh di nav me Kurda de bê em dibin yek. Yekîtiya me bi Îsa Mesîh e. Bawer bikin xwişk û birayê min bi partiyan em nabin yek. Bi partiyan û ez em li dijî partiyan in. Lê dema ku partî hemû berpirsyarên wan partiya dest bidin hev, dema ku biryara wa yek bê, dema ku daxwaziyan wa, armanca wa gelê Kurd bê, em ê bibin yek. Lê ev tiştê hanê em dibînin çênabe. Lê dema ku berpirsyarên Kurda, dema berpirsyarên partiyan, dema ku Îsa Mesîh di dilê wan de bê, di jiyana wa de bê, dema Îsa Mesîh ew Serekê wa bê em ê bibînin ku ji nişka ve em dibin yek. Bê ku em karekî gelekî mezin bikin em dibînin em bi xwe yek in. Ji ber ku em xwişk û birayên hev in. Yekîtiya me bi Îsa Mesîh e. Îsa Mesîh têkin dilê xwe de. Ban wî bikin, wî nas bikin, fêrî wî bibin. Bi hev re bi navê Îsa Mesîh ban bikin, dua bikin, ew karê. Încîla Yohenna de dibêje dibê bi wî, bi Îsa Mesîh her tişt hatiye afirandin. Bi Îsa Mesîh her tişt hatiye afirandin. Dema ku em wî ji xwe re xelaskar bistînin, dema ew bavê me bê, şivanê me bê, dema ew dostê me bê, hevalê me bê û dema ku em daxwaziyekê ji wî bikin, ew ê çi çêbibê? Helbet. Dema ku em ji wî, ew dibêje, dibê dema ku hûn bi navê min tiştekî ji bav bixwazin, ew ê çêbibe, hûn ê bistînin. Dibê heya anha we bi navê min tiştek ji bav nexwestiye. Xwişk û birayê min, werin em bi navê Îsa Mesîh em ji bo gelê xwe yê Kurd bixwazin. Em aştiya gelê me yê Kurda bixwazin. Em vegera me yê Kurda ji sebiya me em ji Xwedayê xwe bixwazin. Da ku Kurdistan vegerê, da ku Kurdistan ji nû vira. Ew perçebûna wê na winda bibe, Kurdistan bibe yek, yek sînor li derdora Kurdistanê bê, ne çar pênc sînor bin. Werin em bi vê morxahanê dîsa ji Xwedayê xwe bixwazin. Bera Xwedayê me me pîroz bike. Bila gelan şa bibin. Bila gelan hemû gel şa bibin bi navê Îsa Mesîh. Rabin. Haleluya, haleluya, haleluya. Timî em dibêjin haleluya. Xwedayê me pîroz e, Xwedayê me hêja ye. Xweda dibêje dibê li min bigerin, hûn ê min bibînin. Xweda ban me dike, xwişk û birayê min. Xweda ban her mirovekî bawermend dike, dibêje dibê li gelê xwe bipirse. Wek ku me got, Nehemya destpêka her tiştî li gelê xwe pirsî. Li gelê xwe pirsî. Pirsa me îro ji te ye. Kengî cara dawî bû dema te li gelê xwe pirsî? Kengî cara dawî bû dema te li welatê xwe pirsî? Kengî cara dawî bû dema te destê xwe vekir û te dua kir ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe yê Kurd? Kengî cara dawî bû? Pê bifikire. Heger cara dawî gelek demeke gelek dirêj ser derbas bûye tu li xwe vegere û tu destpêkê tobe bike ji ber ku gelê te, welatê te berpirsyara te ye. Dua bike jê re. Di duayê de jê re berdewam bike. Wek ku Nehemya kir, Nehemya şînê kişand. Rojî girt, dua kir. Rojî girt ji ber ku bidê xuyakirin ji Xwedê re ya Xwedan ev tiştê ez ji te dixwazim, ez hew qeysî dixwazim. Ev tiştê ez dixwazim ya Xwedan ez hew qeysî dixwazim. Hew qeysî ez mijûl im ji bo vî tiştê enê. Ez hew qeysî xemgîn im ji bo vê meselê. Gelê xwe têke nav destê Xwedê de. Dua bike jê re. Haleluya. Ey Xudan Îsa Mesîh, ez te şikir dikim ey Xudan. Ez dixwazim navê te bilind bikim ey Xudan. Ey Xudan, şikir ser bereketê te ey Xudan, ser nemetî te ey Xudan, ser hikmetî te ey Xudan. Ey Xudan şikir leno te ruhî xwe pîroz bi me re îştî ey Xudan. Tu me qiyade dikî ey Xudan. Em dixwazin navî te tim bilind be ey Xudan. Ey Xudan Îsa Mesîh, em birû li me dikin ey Xudan, em dua dikin ey Xudan. Ji bo her Kurdekî ey Xudan. Li Rojava ey Xudan, li Efrînê, li Kobanê ey Xudan. Li Hesekê ey Xudan, li Qamişlo ey Xudan. Em dua dikin ey Xudan, em dibên her Kurdek ey Xudan te nas nekirî ey Xudan. Ji te dûr e ey Xudan. Xwedî heqîqetê nas nekirî ey Xudan, Xwedî rastiyê nas nekirî ey Xudan. Em li me dikin ey Xudan, em navî te bilind dikin ey Xudan, mila te nas kin ey Xudan. Bi nûr be ey Xudan, bi nav gêndiya keve ey Xudan. Mila rastiyê Xwedê nas kin ey Xudan. Em hir û li me dikin ey Xudan, her şexsekî ey Xudan îmanê xwe bi te aniye ey Xudan. Kurd ew ne Kurd ey Xudan, em jê re li me dikin ey Xudan. Ji te ve nêzîk be ey Xudan. Tu gêndi qiyodek ey Xudan. Di her wextikê de tu bi gêndi re be ey Xudan. Ey Xudan em miletê Kurd ey Xudan. Me pir zilmet didî ey Xudan. Me pir nerind didî ey Xudan. Bes em şone ey Xudan li eno me tu nas kir ey Xudan. Zilmetê me dîye ey Xudan, nerindbînê me dîne ey Xudan. Me giş bîr kir ey Xudan, deqê me tu nas kirî ey Xudan. Em lovî te bilind dikin ey Xudan. Ey Xudan em te şikir dikin îro ey Xudan. Lano te em xelas kirine ey Xudan. Em gunehkar in ey Xudan. Gunê me pir in ey Xudan. Te gunê me gibirin ey Xudan. Te gunê me giro kirin ey Xudan. Û te em pîroz kirin ey Xudan. Te jiyana herdemê da me ey Xudan. Em te şikir dikin ey Xudan. Hey Xudan, ez rû li me dikim ey Xudan, ez dua dikim ey Xudan. Her dêkek hey Xudan, her bavkek hey Xudan. Qiçikê xwe li ber çavê gêndin birin ey Xudan, di Efrînê de ey Xudan, di Qamişlê ey Xudan, li Kobanê ey Xudan, li Rojava tevayî ey Xudan. Hey Xudan tu selametiyê di dilî gêndikî ey Xudan, tu rehmetê di dilî gêndiyo kî ey Xudan. Hey Xudan tu li gêndiyo were rehmê ey Xudan, tu dilî gêndiyo hênik bike ey Xudan. Hey Xudan tu dilî gêndiyo û wê goşt tu jê rake ey Xudan. Tu dilî ruhî bi gêndiyo de ey Xudan. Milo te nas kin ey Xudan. Milo zanibin Îsa Mesîh kî ye ey Xudan. Îsa Mesîh, em novî te her tim bilind dikin ey Xudan. Bi novî Îsa Mesîh eher û duayê xwe dikim. Emîn. Haleluya. Xwedayê me gelekî pîroz e. Xudan dixwaze, Xweda dixwaze em lê vegerin, Xweda dixwaze em ban wî bikin. Xweda dixwaze dema ku Nehemya soza Xweda jê re anî bîra wî. Îro em jî karin soza Xweda bînin bîra wî. Îsa Mesîh ji bo çi hat dinyayê? Încîla Yuhenna beşa sisiyan û ayeta 16 dibêje dibê Xwedan çimkî Xwedan ev qas pir ji dinê hez kir ew çi kir? Dibê lawê xwe yê tenê da da ku hemû kesê baweriyê pê bînin helak nebin lê jiyana herheyiyê bistînin. Xwedan daxwaziya wî mirov helak nebe. Ji ber vê yekê Xwedan hat bû beden û xwe ji bo mirovan, xwe ji bo însan canfida kir. Ji bo me Kurdan jî Xweda xwe canfida kir. Xweda ji me jî hez dike. Ji ber vê yekê werin em îro em bêjin Xweda ya Xwedan te ji bo me Kurda te xwe ji bo me canfida kir. Me bêne bîra xwe ya Xwedan ku tu te xwe ji bo tu ji bo me jî bûye xelaskar. Em îro te qebûl dikin û em îro wek wan mirovê bawermend wek zarokên te em îro ya Xwedan gelê te em ji te dixwazin. Em ya Xwedan sînorê Kurdistana xwe em ji te dixwazin hey Xwedayê me. Em dixwazin ku tu wê derfetê bidê me. Ne tenê em tu bidê her mirovekî Kurd ê ku dilê wî bi vê meselê mijûl e. Tu wê derfetê bidê berpirsiyarên Kurda hey Xwedan da ku karîbin em tev bi hev re, bi destekî, bi armancekê ya Xwedan em sînorê welatê xwe Kurdistanê em ji nû re ava bikin û ew sînorên di nav di nav me de, di nav ew parçe ê ku di nav sînorê Kurdistanê de çêbûne ew parçê hanê bela bibin, winda bibin, rabin. Tenê sînorekî ya Xwedan em li derdora Kurdistana xwe em ava bikin. Û ji ber vê yekê ya Xwedan îro bi taybetî em ji bo her mirovekî Kurd li Rojava em dua dikin ey Xwedayê me. Bi taybetî îro em ji bo wan dua dikin. Em dua dikin ya Xwedan ku tu wan bînê bîra xwe. Tu wan ya Xwedan bînê bîra xwe û tu wana ya Xwedan têkê bin baskê xwe de. Tu bi rihê xwe pîroz ya Xwedan dakevî û tu her dilekî tu vekê ya Xwedan. Her mirovek te nas bikê. Her mirovekî Kurd ya Xwedan te fêrî te bibê, te nas bikê û te ji xwe re xelaskar bistînê. Tu bibê bavê wî, tu bibê dost û hevalê wî, tu bibê şivanê wî qenc hey Xwedayê me. Em îro îro daxwaziya me ev e hey bavê me ezmano. Daxwaziya me ew e hey Xwedayê min ku her dilek ji te re bibê malek û her malek bibê dêrek bi navê Îsa Mesîh ya Xwedan û her hemû mirovên Kurd bi navê te bang kin hey Xwedayê me. Bi navên te bang kin û dema destê xwe vekin û bêjin bê Xudan Îsa Mesîh, tu bavê me yî, tu hevalê me yî, tu dostê me yî. Em dua dikin ya Xudan. Çawa ev morxa hanê a dawî ku em ê bêjin, dibê jîna min yê wek êvarê, te ronî kir wek şemalê. Bi navê Îsa Mesîh ya Xudan em vê pêxembertiyê dibêjin, Rojava tu wêna ji tariyê hî Xwedayê min. Tu wê ji tariyê tênê ronahiyê bi navê Îsa Mesîh. Tu rojava ji tariyê derdixe hî Xwedayê min û tu wê dikê nav ronahiyeke gelekî mezin de. Her mirovekî Kurd li rojava, ne tenê Kurd ya Xwedan em dua dikin. Hemû kesên di rojava de jiyan dikin, ji Siryana, ji Aşûra, ji Kildaniya, ji Ereban ya Xwedan em ji bo wan teva dua dikin. Xwişk û birayê min, Dibe ku hinek bêjin bê ma tu ji bo ereban jî dua dikî. Ma tu ji bo wan kesê ê ku kurd kuştine tu dua dikî. Xwişk û birayê min qenc gerek em zanîbin. Heger em wê em wê mexfîretê têkin dilê xwe de, em rihê mexfîretê têkin dilê xwe de, rihê lêborînê em têkin dilê xwe de, di wê demê de em şefa dibin. Kesê ku zilmîtî li me kir hay wî ji me tune ye. Jiyana xwe bi xêr û xweşî derbas dike. Di fikrê wî de jiyana xwe li gor daxwaziya xwe derbas dike. Hay wî ji te tune ye. Tu çi tu tu di çi zilmîtiyê de yî, tu di çi nexweşiyê de yî, tu çi rewşê derbas dikê ew hayê wî ji te tune ye. Tu yê timî pê difikirî. Tu yê tu ji ber tu ji ber vê nelêborînê tu nexweş î. Tu birîn î, tu birîndar î. Tu bi wê birînê êşiyayî. Ew pê nafikirê. Dema ku tu lê biborî, tu rehetiya xwe distînî, tu şefaya xwe distînî, tu şefa dibî, tu vehesiyê distînî, tu aştiyê ji xwe re distînî. Û ew ê hanê tu jê re dibê sedema ku rojekê ji roja ew jî çawa te Xweda nas kir, ew jî Xweda nas kê. Û bawer bike, dema Xwedê nas kê, ew ê bê lêborînê ji te bixwaze. Ew ê bê lêborîna gelê xwe ji te bixwaze. Çawa zilmîtî li te kirin, ew ê bê lêborîna wan ji te bixwaze. Ji ber dema ku ew jî Îsa Mesîh nas bike û xelaskar ji xwe re bistîne, yê bibe birayê te, yê bibe xwişka te. Werin em ji bo gelê xwe, em lêborînê bixwazin ji ber gunehên gelê xwe û ew kesê ku zilmîtî jî li me kirin, em lêborînê ji wan re jî bixwazin ya Xudan li wa bibûre. Em nabêjin dema ku em li wa bibûrin, em vegerin bi wa re, em bibin dost û birakên hev. Ne şert e. Lê dema em li wa bibûrin. Em li wa, li kesayetiya wa, kesayetiya wa wek ku li gor sûret û teşbîha Xweda hatine xulqandin, em li wê diborin. Em lê diborin wek mirovekî, birayê me ye di di cîhanê de. Lê ew şerê li dijî te kir, Xweda dibêje te dibê tu hur î, tu dikarî ji bîra kî, dikarî ji bîra nekî. Ew tiştê hanê li te dimîne. Lê lê bibore, li kesayetiya wî bibore, lê bibore wek ku mirovekî, wek ku miroveke birayê te ye di cîhanê de, birayê te ye di mirovatiyê de. Wekî din zilmîtiya ku li te kir, şerê ku li dijî te dike, ew tiştekî din e. Lê ji bo ku em şefa bibin, ji bo ku sînorê welatê me ji nû re bê avakirin, ji bo ku welatê me yê Kurdistan bi sînorekî tenê bê, 1000 sînorê bê, ji bo ku vegerê û ji bo ev tiştê hanê werê holê, gereke em em mirovên Kurd em bibin destek, em ji bo hev dua bikin, em zanîbin ku em tev berpirsyarê hev in. Gerek em ji hev re dua bikin, gerek em ji bo hevdu, ji bo welatê xwe em rojî bigirin, em şikînê bikişînin, em here ser çokan, em destê xwe ji Xwedayê erd û ezman re vekin, em bêya Xwedan vî gelê hanê bîne bîra xwe, te ji bo wan jî xwe can fida kir hey Xwedayê min. Jîna min ya wek êvarê te Xwedan Îsa Mesîh te ronî kir wek şemalê. Halêlûya. Bi tevahiya bajarê di Rojava de em teva bînin bîra xwe, em bînin ber çavê xwe û em dua bikin, em dua bikin ku Xwedayê erd û ezman ew jî wan bînê bîra xwe, bînê bîra xwe çawa xwe ji bo wan jî canfida kir û em dua bikin ya Xwedan Rojavaya me di tariyê de ye hey Xwedan. Em dua dikin tu wê bênê ronahiyê. Em dua dikin ya Xudan ew mirovên ku qerfên xwe bi rehetiya me dikin, çawa nivîskarê Zebûrê dibêjê, îro em jî wisa dibêjin ya Xudan. Ewên ku qerfên xwe bi rehetiya me dikin, ewên ku zilmîtiyê li me dikin, ewên ku ya Xudan li dijî me şer dikin, ewên ku ya Xudan Dema em di şahiyê de bin, ji bo wana nexweşî ye. Ya Xudan canê me pir ji wan westiyaye hey Xudayê me. Fikrê me ji ber wana pir westiyaye hey Xudayê me. Em îro ji bo wan dua dikin hey Xudan ku tu li wan bibûre. Tu li wan bibûre ya Xudan û tu ji wan re xuya bibê. Tu ronahiyekê têkê jiyana wan de hey Xudan Îsa Mesîh. Tu jiyana wan jî ronî bikê, tu fikrê wan ronî bikê, dilê wan ronî bikê hey Xudan, bera te nas bikin. Bera te Xudan Îsa Mesîh, Xudanê rastî, te nas bikin ey Xudan. Bera ey Xudan zanîbin ku tiştê li dijî me li dijî me Kurda kirine tiştekî gelekî mezin e. Tiştekî gelekî xerab e hey Xudan. Û em dua dikin ya Xudan dema ku ew jî çavê wa vebê û jiyana wa ronî bibê ji şerê xwe vegerin hey Xudayê min. Û em ji bo her mirovekî Kurd li Rojava em dua dikin ya Xudan ku tu bi xwe bi wî bidê naskirin bi navê Îsa Mesîh. Tu ya Xudan tu têkevê dilê wî de. Tu wê derfetê bidê de ya Xudan, tu wê cesaretê bidê de ku ew wê biryarê bistînê û ban te kê hey Xudayê min. Belê Xudan ji te re bike qîrîn û bêjî Îsa Mesîh were têkeve jiyana min de, têkeve dilê min de. Her dilekî Kurd, her dilekî ya Xudan di rojava de ji te re bibe malek û her malekî ya Xudan bi navê Îsa Mesîh bibe dêrek. Her malbatek ya Xudan bibe dêrek bi navê Îsa Mesîh. Tev ya Xudan bibin xwişk û birayên hev bi navê Îsa Mesîh. Em ne tenê bi kurdeyetiya xwe bibin xwişk û birayên hev. Em ne tenê bi kurdeyetiya xwe xwişk û birayê hev bin, lê belê ya Xudan em bi te, bi baweriya me bi te, em bi wê jî ya Xudan bibin xwişk û birayên hev ê rastîn hey Xudayê me. Em dua dikin hey Xudan ji bo hemû mirovên di Rojava de, bi Kurdan, bi Siryanan, bi Aşûriyan, bi Kildaniyan, bi Ereban ve ya Xudan, bi her kesî ê di Rojava de ew mirov te nas bikin hey Xudayê me. Em dua dikin ya Xudan aştiyeke gelekî mezin. Di vê mehê de ya Xudan bi ser me Kurda de werê li Rojava bi navê Îsa Mesîh. Ne tenê li Rojava, li Rojava û Rojhilat û li Başûr û li Bakur li tevî ya Xudan bi navê Îsa Mesîh. Aştiyeke gelekî mezin ya Xudan tu bi ser me Kurda de bibarînî û Newroza vê salê ya Xudan. Newroza vê salê bi navê Îsa Mesîh ya Xudan Newrozeke pîroz bê. Ya Xudan destpêka jiyaneke pîroz bê bi navê Îsa Mesîh. Destpêka jiyaneke nû bê ji bo Kurdan teva bi navê Îsa Mesîh. Destpêka jiyaneke nû bê. Destpêka dîrokeke nû bê ji Kurdistanê re bi tevahî bi navê Îsa Mesîh ya Xudan. Ev duaya me ye. Duaya me ya Xudan ku te serekê jiyana me bê, serekê Kurdistanê bê ya Xudan. Bi navê Îsa Mesîh tu di dilê her mirovekî de bê. Û her mirovekî Kurd di tariyê de bê ya Xudan tu yî bênê ronahiyê. Tu yî bênê ronahiya xwe hey Xudan Îsa Mesîh. Tu serekê jiyana me bê, tu şivanê me yê qenc bê hey Xudayê me. Em navê te pîroz dikin hey Xwedayê me. Got tu bi rihê xwe yê pîroz rêberê me be hey Xudan Îsa Mesîh. Tu rêberê me be hey Bavê me yê ezmanan. Bi navê Îsa Mesîh ya Xudan îro. Îro ya Xudan berî çend salan hey Xwedayê me di 2004an de wek vê rojê şerekî gelekî mezin, nexweşiyeke gelekî mezin ya Xudan li Qamişlo hat çêkirin. Di nav gelek malbatan de ya Xudan şîn hat kişandin. Di nav Kurda teva de şîn hat kişandin. Xemgîniyeke pir mezin hat çêkirin ya Xudan. Şerekî mezin li dijî Kurdê Rojavayê hat kirin ya Xudan. Û me dît, me ew hezkirina di nav gelê me yê Kurd de ya Xudan me dît. Li Qamişlo şerek çêbû, li Efrînê raperînek hat hat çêkirin. Li Kobanê hat çêkirin, li her derê ya Xudan raperîn hat çêkirin ji bo Kurdên Qamişlo, ji bo tiştê ku di Qamişlo de çêbû. Ev hes ev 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 şahiyeke ya Xudan. Şahiyeke ku Kurd ber bi hev re radibin ya Xudan, ji bo hev radibin. Lê ya Xudan em dua dikin ev heskirina hanê mestir bibe. Mestir bibe ya Xudan Û bi bi navgîniya te bê ya Xudan, bi rêberiya te bê hey Xudayê min. Bi navê Îsa Mesîh em vê duayê dikin hey Xudayê me. Her tiştek di nav me Kurda de çêbibe ya Xudan, her daxwaziyeke yekîtiyê çêbibe di nav me Kurda de em dua dikin bi navgînî û rêberiya Rihê te yê pîroz bê hey Bavê me ezmana. Bi navgîniya Rihê te yê pîroz bê hey Xudan Îsa Mesîh. Ev duaya me hey bavê me. Ev duaya me hey Xudan Îsa Mesîh e. Ku te serekê jiyanê bî. Tu ya Xudan, tu serekê me Kurda bê bi navê Îsa Mesîh e. Em dua dikin ya Xudan ji bo her kesekî ji Efrînê hatiye ya Xudan bela bûne, winda bûne, derketine ya Xudan li hemû derdora dinyayê. Em dua dikin ya Xudan ji bo wan gelê Efrînê ya Xudan li ku derê bin. Em dua dikin bi aştiyê ji bo wan. Em dua dikin bi bi xweşiyê, bi serkeftinê ji bo wan. Em dua dikin ya Xudan ku Efrîna me vegerê. Efrîna me ya Xudan ji nav ji ji bindestiyê derkeve ya Xudan azadiyê bi navê Îsa Mesîh û ji gelê xwe re vegerê. Ji gelê xwe re vegerê ya Xudan bi navê Îsa Mesîh hey Xudayê me. Ev duaya me ye û em bawer dikin hey Xudan Îsa Mesîh tu bi muhra Rihê Pîroz xitim dikî. Bi navê Îsa Mesîh ya Xudan tu bi muhra Rihê Pîroz muhr dikî tu xitim dikî ya Xudan bi navê Îsa Mesîh. Me dua kir hey bavê me ezmana û em bawer dikin. Te duaya me bîst û te pêk anî. Bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Amîn. Gelek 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 spas xwişk û birayên me ê ku li me temaşe dikin. Em gelekî we spas dikin ji bo dema we, ji bo hezkirina we. Dua dikin ev civîn, ev dua, ev Morxên ku me gotin, pesnahiya ku me ji bo Xwedan pêşkêş kir, tev ji bo xêr û xweşiya gelê me yê Kurd bê li her dera dinyayê, bi navê Îsa Mesîh. Silavê me ji we tava re, bimînin di xweşiya Xwedê de. Xwedan Îsa Mesîh we pîroz bike. Amîn.